Çekdarên PYD doh paşnîvro careke din Perwîn İbrahîm emîndara giştî ya partiya bi navê Ciwanên Neştîmanperwer û Perwerî û Geşepêdanê girtin. Malbata Perwîn İbrahîm tekez kirin ku çekdarên PYD girtin ser mala navborî nêzîkî demjimêr sê yê paşnîvroya doh ew jî li Texaxerbî ya bajarê Qamişlo. Perwîn İbrahîm bi xwe kesaetiyek nêzîkî rejima Esed ew beriya niha kar bi du navên cuda kiriye. Ew jî Cîhan û Şehnaz bûn. Niha jî mînaşandeyekê ji koşka rejima Sûrî kar dike û karîbû xwe bigihîne hin aliyan ji tevgera siyasî ya Kurdî. û partiya wê bi xwe partiyek nêzîk e ji rejimê û karê navbênkariyê dike navbera rejima Esed û hin aliyên Kurdî de. Beriya du rojan jî Perwîn İbrahîm ji aliyê çekdarên PYD ve hatibû girtin. Lê tulê kolîn pêra nehatin kirin û piştî demeke Kurd hat serbest berdan. Çekdarên PYD navborî ji pêşmala wê li Texa Rojavaya bajarê Qamişlo girtibûn û berev cihekî nediyar ve biribûn. Biryar bû partiya Perwîn İbrahîm roja sêşembe wate îro Kongrê Diyaloga Sûrî li çargoşeya Ewlehiyê ya dibûn kontrola rejimê li bajarê Qamişlo li darxîne. û piştî serbestberdana wê Perwîn İbrahîm gotibû ku PYD daxwaz jê kiribûn ku ew kongir ji aliyê partiya wê neyê li darxistin, ku biryar bû ew kongir bi navê Kongrê Aştiyê bê li darxistin. Lê ew kongir nehat li darxistin. Ew kongrê ku biryar bû bê li darxistin ji aliyê Heman Partiyê, Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD tê de nayê peşdarî kirin û di dema girtina Perwîn İbrahîm de carayekê beriya du rojan berê wê li civînekê bû li bajarê Qamişlo. Her derbarê girtina navborî PYD tu daxuyanî belav nekirin ji bo diyarîkirina sedemên girtina wê ne berî girtinê ne jî piştî girtinê û ne carayekê ne jî cara duwem.